Ku bihayê dolarî giran bû beramberî dînarê Iraqî wê gavê tişt giran bûbû. Rastiyê hey yanî qualîteya wê newa baş jî yê hey. Êgî zêde tiştekî firoşit em nahêlin, em xurame dikin, em ezil dikin. Ew heftiya çûyê heta nêzîkî 100 cihayî me siza dayîn û hatine dayê xistin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem lewa dibêjîtin ew kesekê ğişê biketin neşme ye. Ku bihayê dolarî giran bû beramberî dînarê Iraqî wê gavê tişt giran bûbû û li wî hediyê rast yayî vê gavê çi tiştê dî giran nebûye û bil yanî berovajî xelkî tiştê xwe erzan kirî ev marketê mezin me berî 10 roja me seredana hemî cihayê kirî me yê gotiyê û hemiya jî ev tiştê pêdawîstê Remezanê yê tînayne xwarê bihayê xwe tînayne xwarê. Alemek heye yanî bi hemî şêwe qesta sîkê diket, qesta bazara diket, bi xwe tiştê bo mal dikere. Cam hêvî dikin ji bazirganê xwe vê fursê bila îstîxlal nekin ku bi tezdîham tedaxum çi bi ser madê wan ê dewdiyê bilekis lê biket erzantiriyê bêxte bazarî. Rolê me ev e ku çavê me bazarî bit her tiştekî erdekî pêgîr nebit rêmayê tenduristî jî û yê sehrê xwe yê tişta jî. Êgî zêde tiştekî firoşit em nahêlin, em xurame dikin, em ezil dikin. Ekîd di her meselen hindek hebin meselen îstixlal ken meselen çiko talebî ser tiştî zêde dibitin bes heta hedekî gelek baş em misayterîn ku tişt nehête îstixlalkirin û qualîteya kêm nehête tişikê de. Dîvçûna berhemê ajalê dikin û goştfiroşa û her kargeheke çêkirina û dirustkirina berhemê ajalî di sehkinê çi şêwe tête çêkirin û ew madê ew kerestê pêkînana wî wî kerestey ka expire expire nîne yanî dîv sistemê me ye. Meha Remezanê meheka bêjin ya xêr û bereket e û meheke xelk pitir pêdivî xwarin û vexwarin û ev tiştê tenê ne ji ber rojiyê û ji ber meselê fitarê û paşê va va tiştê tenê yan bêjin wextê bîte nêzîkî cejnê ji ber ku xelk pêdivî pêdiviyatiyê cejn bîtin û çi cilik bin û çi ev şîrinahî û çerezat û tiştê hosa bin. Ji ber hindê gelek curê di bazirganayê teyn evê delîva henê bi xwe bi kar tînin û îstîxlal dikin xelkekî çunku dizanin her dê evî tiştê henê dê kirin ew radibin du rêka yan dê giran ken yan dê wî tiştî dê girin heta dibîte ev mewsime çinîka derêxin em dibêjin îhtîkar îhtîkar jî ji gunehê mezin e îslametiyê de ku Ev çenda henê wextê tête kirin bo nimûne meselen bêjin bo qesbê yani gelek cara ev ya hatiye kirin qesb ya hatiye girtin û bazirganekî ya înay û ya hilgirtî ya veşartî heta ku wextê dibîte ev mewsimê henê ev meha henê ya pîroz ew re dibîtin derê xîtin da ku bi keyfa xwe yani du qat û sê qat evî tiştê henê firoşitin yan meselêt azoqe yan meselêt Wekî me gotî şîrînahî bin û her tiştekî hebîtin. Ev di şerîetê Îslamê de guneheka geleka mezin e. Em bînin bijîn ber û vajî vê çenda henê ka çawa ev e mewsimeke Xwedê Teala daye bisilmana ku tê de rojiyê bigirin, tê de xêrêt xwe zêde bikin, tê de gunehêt wan bêne jêbirin û Xwedê Teala ji dilovaniya xwe, ji kerem û lutfa xwe digel ebdêt xwe ev çenda henê ya kirî da ku xêrêt wan zêde biketin. An ku Xwedê Teala di vê heyvê de gelekî merd e, Bi dana xêrê bo evan ebdê tenê van mirovê tenê, ji ber hindê em bijîn bila em vî sal û xetê hil dev xwe peyda bikin, evrûkê em jî vê heyva îstîxlal bikin, ber û va jî ka çawa em bijîn wextê giran dikin em erzan bikin. Her kesekî îstîxlalê biket û vê xaseten vê vê fetrê heyva Remezanê em dê wî cihê wî ête girtin, dê te dayêxistin û dê bi siz kojmekê parê jî ête sizadan. Tişt gelek yanî cûracûr tête sîkê de û gelek muwasifat ser tetbîq dibin. Meselen muwasifata qiyasî ya Iraqî ser hindê tişta dê tetbîq bit bes ya hey jî ya muwasifata Ewropî dê ser tetbîq bit. Ew jî ku ya gunca ye digel Rênmayê me tiştiyê cura û cur e yanî tu neşê bêjî gelek gelek sade sade an rêjeka baş te danî bo qualîtiya sîkê de çiko rastiyê hey yanî qualîtiya wê newa baş jî yê hey. Ew heftiya çûyê heta nêzîkî 100 cihayî me siza dayîn û hatine dayê xistin. Ew ê pêgir nebîtin yanî me dîf şêwîne pêgiriya wî. Hinde hindekê te meten em pêdiviya ekser em cihê wî bête dayê xistin. Hinde cihê dî jî dîf sizayê sizayê wan bînîtin. Yê pêgir nebit yê em huşdariyê denê yê hey em xwe rame dikin yê em ezil dikin. Xişe ev e yanî tu tiştekî bi navekî yan bi kualîtiyekî yan yan bi markekî tu bideyê xelkekî ne ew marke bît ne ew kualîte bît ev e dibêjine vê xişe. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem lewa dibêjîtin ew kesekê xişê biketin neşme ye anku ew reftar û ew kiryar ew diketin ne kiryareka îslamê ye û ne kiryareka dînê îslamê ye ew bi wî tiştê henî ji îslamê dîr dikevîtin û xeletiyeka mezin e. Ji ber wê çendê ev ya heye heta ku berî Remezanê jî bîtin Yan ter wextekê de hebîtin ev çenda hinê tête kirin. Bo nimûne meselen dibişte ve filan marke ye di navê dewletekê dan te ser û dê çêketin ev xwe ne ew marke ye. Yan kualîtiya wê dê kêm biketin bêjin zemana wê dê dê kêmtir lê êtin yanî ji wî min dê ku xwe bigirîtin bo wê çendê de parê wî çunku ew dê li dîv parê yê yê tiştê dî dê firoşîtin yê law yê li dîv wê markê ne li dîv marka wê ya dirist. Ji ber hindê evet bîte xapandinek, bîte hîleyek, bîte xişeyek, evet îslamê de ya heram e û ya guneh e û ev çenda henê çênabîtin û ev kesê henê wextê vê çenda henê diketin parê xwe heram diketin, malê xwe heram diketin, lew em bêjin bila tirsa Xwedê li dev van kesê tenê hebîtin, ka çawa ev rûke heta gelek tişta de ev çenda henê tête kirin, em dibêjîn dibîtin bibîte egerê hindê mirov mala xelkekî hemiyê yanî miletekî hemiyê ji nav bibetin û pîj biketin. Sera tiştekî hosa gelek cara yanî em bijin bo nimûne dermana heta ev tişê tenê gel dermana yê hatîne kirin eva henê ne wekî tu ziyanê kesekî bikey bi tenê belku ev bîte kartêkirinê li miletî hemiyê û paşkeftina miletî û ziyana miletî û bibîte zerarek bo bo hemiya.